Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ya, selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin. Gelê temaşevanan ji sûretê Alî Îmran ayet 164. Sûretê Alî Îmran ayet 164. Rabbê alemê wiha emir û ferman dike. Bismillahirrahmanirrahim. Leqed mennallahu alel mu'minina. Wallahî muheqeq bêşek û guman ez qesem dikim bi navê Allah. Allah Teala li vê derê bi xwe qesemê dike. Yanî bi xwe sond dixwe ku Allah Teala minnet û qencî û ni'met kiriye alel mu'minîne li ser bawermendan. Allah Teala minnetek yanî qenciyek li ser bawermenda kiriye ku çi ye? İz ba'se fîhim rasûlen ku di nav wa de rasûlek şiyand min enfusihim rasûlekî ji wan. Bawermendê ewil ê ku îman bi Pêxember aleyhissalatu vesselam anîbûn, ew jî eynî weke Pêxember aleyhissalatu vesselam ku yek ji wa bûn, ji ehlê wî welatî, xweyê û aqrebayê hevdû bûn. Ne yekî biyaniyê xerîb bû, Resûlekî ji wa ku bi bab û kalava wî nas dikirin, Allah Teala di nav wa de Resûlekî ji wan şiyand. Ew Resûl yetlû aleyhim ayatihî ayetên Allah Teala ji wan re dixwênê ve yuzekkîhim wan ji qirêja kufrê û şirkê wan pak û paqij dike Ve yuellîmuhumul kîtabe wel hikmete û wan dielmînê kîtabê yanî Quranê û wan dielmînê hîkmet yanî hedîsên Pêxember aleyhîsselatu weselam. Naxwe qenciya ku Allah Teala li me bawermenda kiriye çi ya? Ku Resûlekî ji me şiyandiye. Ew Muhammed ew jî yek ji me ye, însanek e. Ne melaîketeke hatiye. Ew jî însanekî ji me ye. Ayetê Allah Teala ji me re xwend û em pak û paqij kirin ji qirêja şirkê û kufrê û em elimandine kîtab û hikmetê we în kanu min qeblu lefî zalalin mubîn û muheqeq beriya ku em wî pêxemberî ji wan re bişênin a di rê şaşîtîke eşkere eşkere de bûn. Naxwe heta ku Muhammed nehatibû aleyhissalatu vesselam, heta ku Muhammed kîtaba Allah Teala ji me re negotibû, heta ku em neelmandine kîtab û hikmetê, em e di dalaletê bûn, dalalet. Yanî em e ji riya rast derketî bûn. Naxwe li vê dirê Allah Teala behsa Resûlê xwe dike ku ayeta ji wan re dixwînê. Wan pak û paqij dike wa dielmîne kîtab û hikmetê. Ê niha pêxember ne hazir e. Dibê warisê pêxembera alim. Pêxembera aleyhisselatu vesselam dibê alim warisê min in. Ê naxwe Şertek ji şertê alime heta ku bibine warisê pêxember dibê ew jî ayetên Allah Teala ji millet re bixwênin. Wexta ku ayetê Allah Teala bi timametî nexwênê, hemû ayeta nênê ser ziman, hinek ayeta sansor bikê, meqes bikê, embargo dênê ser wan, naxwe ew nebû warisê pêxember. Pêxemberê me hemû ayet danîne ser ziman. Ne digot wala ez vê ayetê ez ê bêjim vê ayetê nabêjim. Wela ez vê ayetê bêjim filan kesê bixeydê nayê li hesabê filan kes wilo negot. Hemû ayet digotin. Divê gonaxa alim jî hemû ayetên Qur'ana pîroz hemû ayetê vê kîtabê bê sansor û bê embargo bê meqes. Divê wan bêne ser ziman. Ne go ayeta li mêj û rojiyê û hec û zekatê tenê em ê behs bikin. Ayetê hemû tiştî, ayeta cîhadê jî em ê bêjin. Bê bê çawa behsa li mêjê di vir de derbas dibê, behsa cîhadê jî derbas dibê. Yanî bi kafira re herbê bikin. Ji bo yê hakimiyeta dînê îslamê ji bo ku ev Quran li ser wê erdê bibe hakim, divê ku misliman cîhadê bikin bi malê xwe, bi nefsa xwe, Bi bedena xwe, bi xwîna xwe û bi malê xwe û bi canê xwe divê ku cîhadê bikin. Bi malê xwe, bi nefsa xwe. Ayetê behsa hakimiyet ji Allah tenê re ne. Hakimiyet ji Allah pê ve em nadine ti kesî dî. Heqê qanûnçêkirinê ji Allah re ye. Allah Teala kesî di hukmê xwe de nake şirîk. Divê ku em van ayeta jî bêjin. Ne ku hema ayetê behsa li mêj û rojiyê tenê em ê êne ser ziman. Na walla Rabbê alemê bang li cîhadê dike. Naxwe Rabbê alemê bang li cîhadê dike. Bi hezar cara bê çawa bang li mêj û rojiyê dike Rabbê alemê di vê kîtabê de û hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam bang li cîhadê dikin. De naxwe bila ew dewlet heke qeweta wa bi Allah dikeve de bila bi Allah re herbê bikin. Goyî diyan bang li cîhadê nekin em ê li ba Allah Teala sûcdar bibin. Kê gotiye cîhad sûca van qanûnê beşerî? Em ê bêjin çima ew ji bo yê hakimiyeta qanûnê xwe yê beşerî cîhadê dikin? Kîjan dewlet heye ku cîhadê nakî? Cîhad mana xebat. Mana şer, mana berxwedan. Her dewlet ji bo wî qanûna xwe, qanûna ku wî çêkiriye. Çima şer û ordî û esker û çeka didine şixulandin? Her dewlet ji bo ku qanûna xwe bike hakim, herbê dike û qanûnê wa qanûnê beşerî ne. Çima bila Allah Teala Ji bo yê hakimiyeta dînê xwe herbê û cîhadê îlan neke. Heq e ku li ser erda Allah Teala qanûna wî bibe hakim yan qanûnê beşerî. Ê Ez zor me mala te. Heq e ku qanûna min li mala te derbas bibe yan heq e ku qanûna te di mala te de derbas bibe. Ez werime mala te ji bo yî ku ez qanûna xwe li te û ser zarokê te tetbîq bikim. Ez xebatekê bikim lê ez bêjime te ez bê ti qanûnê xwe di mala xwe de behs neke. Rake. Tiştekî çawa ye? Îro dewletê dinyayê hemû ji bo ku her dewletekê qanûnek çêkiriye. Evan dewleta ji bo ku qanûnê xwe bikine hakim li ser erda Allah Teala bi her hawayî bi ekonomî, bi siyasî, bi eskerî, bi her hawayî kuştinê, herbê dikin. Waqa ordiya û sîlaha û esker û polîsa û çekê giran çêdikin û ne heqê wa ye ku qanûnê xwe bikine hakim. Lê dibê deka bila Allah Teala qanûna xwe behs neke û ji bo yê hakimiyeta xwe bila cîhad nebe. Çima cîhad di dînê we de heye. Ey layıqlık û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzm. Cîhad mana xebat. Çima hûn ji bo wî qanûnê xwe xebatê dikin? Çima bila Allah Teala ji bo wî qanûnê xwe emrê me bi xebatê neke? Ev hûn çi hukmekî pîs dikin? Kîjan dewlet heye, kîjan orgut û partî heye ku ji bo wî dawa xwe kuştinê nake? Ka bêjin. Di dinyayê de kîjan orgut heye ku ji bo wî dawa xwe kuştinê nake? Kîjan dewlet heye ku ji bo wî dawa xwe, qanûna xwe, menfîeta xwe, berjewendiyê xwe, irqçîtiya xwe kuştinê nake? Ka bêjin. Hemû dewlet û hemû partî, hemû orgut ji bo dawa xwe ya batil, qanûnê xwe yê beşerî her roj sîlaha çêdikin ev qas sîlahê giran destê wa de, ev çekê giran evan sîlaha evane leyîstokê zarokan e. Ev çocan xwe oyuncaxî ne. Ev oyuncax in. Va kîmyasala, va atoma, va fûza, va teyara, va gemiya, va çekê sîlah, va nukleera. Evana çocuk oyuncaxî ne. Ev leyîstokê zarokan e. Ev qa dewlet ne dewletê îslamê ne. Hemû jî ji bo yî qanûnê xwe yî beşerî va qa çek û sîlaha xelkê pê dine kuştin. Lê wala hûn ji vê re nabe tiştek. Lê wala bila di îslamê de cîhad nebe. Na wala heye. Hûn biqeherin jî hûn bibeencî jî cîhad di îslamê de heye. Îro me mislimana me dev ji cîhadê berda loma me di vî halî de ne. Eger me mislimana me cîhad kiribana îro kafir serdest nedibûn, qewet nedikete destê kafiran de, ev qas zulm û kuştin û neheqî û filan û bêvan nedibû. Di îslamê de cîhad heye. Cîhad weke limêj û rojî û hec û zekatê ferzek ji ferzê îslamê ye. Lê mixabin îro ne dewleteke îslamê heye ku cîhadê bike, ne orguteke îslamê heye ku cîhadê bike û ne partiyeke îslamê heye ku cîhadê bike. Allah Teala dibêje çi bê weqatîlûhum bi van kafira re şer bikin, herbê bikin. Heta la tekûne fîtne heta ku fitne yanî kufr û şirk û qanûnê beşerî nemênin ve yekûne dînu kulluhu lillahî û dîn yanî qanûn bi timamî bibe ji Allah re. Yanî heta ku qanûna Allah Teala bi timamî li ser wê erdê nebe hakim hûn ê şer bikin. Hûn ê şer bikin heta ku bi timamî bibe hakim. Çima dewletê dinyayê wextê ku li wê dewletê gundek bajarek ehlê gundekî ehlê bajarekî li ber wê dewletê rabin ehlê wî gund û bajarî li ber wê dewletê rabin bê em li vê derê te nas nakin, beyreqa te nas nakin, esker û polîsê te nas nakin, dayîra te û mekteba te û mehkema te em nas nakin. Çawa qîma wê dewletê nayê? Bi hemû hêz û qeweta xwe ve bi ser ehlê wî bajarî de diçê hemûa dikujê bi erdê ve pehn dike. Çima bila ev heq ji wî re hebe? Û ew jî însanekî weke min e ne mecbûr im qanûna wî qebûl bikim. Lê çima bila Allah Teala ji bo ku qanûna wî bibe hakim çima bila herb çênebe? De hûn jî herbê nekin ey dewletno. Hey örgütno de hûn jî herbê nekin. Herbkirin heqê Allah Teala ye. Ku bawermend ji bo Allah Teala herbê bi kafira re bikin. Bê çawa dewletekê de milet wextê ku qanûna wê dewletê qebûl neke ew dewlet pê re şer dike wî teror îlan dike wî dikuje serê wî diperçiqêne. Allah Teala jî dibê ku ew însanê ku li ser erda min qanûna min qebûl neke û ew rabê ji xwe re qanûn û nîzameke din çêke dibê bi wan re şer bikin. Îro me Muslimana me dev şer û herbê qeriyaye. Îro dewletê kafira medya, televîzyon, înternet hemû destê wa de ya. Îslamê dixwazin ha halo bêwala dînê kuştinê ya. Çima tê de cîhad heya? Çima di Îslamê de cîhad heya? Îslam dînê kuştinê ya. Rast a. Îslam kê dikuje? Yê ku li ser erda Xwedê li ber Allah Teala li ber qanûna wî rabê wî dikuje. Ma hûn jî dînê we dewleta ma di dînê we dewleta de jî di qanûnê we de jî kuştin nînin. Di kêjan dewletê de kuştin nîna heta ku di Îslamê de tune bê? Ka bêjin. Ka dewletekê bêje bê ku tê de kuştin nebe. Ka dewletekê nîşan bika ku ji bo yê qanûnê xwe kesî nekuje. Qanûnekî çê dikî. Ew jî însanekî weke min e yawa tu ne mecbûr im qanûna te qebûl bikim. Gava li ber qanûna te dira min çima tê min dikujî? Yaw di kîjan dewletê de kuştin nîna? Di kîjan orgutê de kuştin nîna? Sîleh di destê kîjan dewletê de nînin? Got kuştinê pê neke heta hûn bê wala bila îslam kuştinê neke. Wallah wê îslam kuştinê bike yê ku kuştin heq kiribê. Yanî li ber qanûn Allah Teala rabê. Awanê ku îhtîrazê dikin vê çima di îslamê de cîhad û herb heye em ê ji wa kesa re bêjin ey filan kes nû. Ku ana dewleteke te hebe û tu serok û mezinê wê dewletê bê û ez jî li ber dewleta te rabim ez û gundiyê xwe em li ber dewleta te rabin. Tê bi me re şer bike tê me bikuje yan na? Helbet wê me bikuje û ne heqê te tu jî însanekî weke min î. Ez ne mecbûr im qanûna te qebûl bikim. Lê em mecbûr in qanûna Rebbê xwe em qebûl bikin. Îro tu dewletê Îslamê nînin. Hemû dewletê ku hene dewletê qanûnê beşerî ne. La îqliqa demokrasî, komûnîzma, sosyalîzmê qanûnê beşerî ne. Û sîleh jî hemû ê wan in. Hûn va qe sîleha çê dikin ji bo lêyîstoka zaroka ya. Hûn va sîleha çê dikin û bi milyona însan kuşt. Bi va sîlehê ku kafira çê kiriya milyona însan hatine kuştin. Ne bi milyona bi milyara însan hatine kuştin. Hemû ji ser çi bû? Vaqa dewletê Ewropayê û va dewletê Rojhilata Navîn ku li pey şopa wan e, li pey natoa wan e. Ji herbê ti rojekî vala nemana. Kengî ji herbê îsrahet kirine mane vala. Her ro di herba de ne. Maya we ji bo Îslamê ye na û ne Îslam in heta hûn ji bo Îslamê şer bikin. Pane hûn ji bo dawa xwe û ji bo menfîeta xwe, berjewendiyê xwe, irqçîtiya xwe, minetçilika xwe, asabiyeta xwe pane hûn kuştinê dikin. Yan jî ne ji wekî dî. Kî karibê bi kê wiyê dî dikujê. Kafir kafir jî dikujê. Ma Amerîka heftê şêst şêst heftê sal berê neavêta qorayê kîmyasal atom avêta Nakazakiya Hîroşîmayê bê çiya. Hê jî miletê wê dirê ê wê ji qorayê Japonê bê çina hê jî seqet çêdibin. Werhasî kelam, hûn biqeherin jî, hûn bibeecin jî, hûn biteqin jî ayetê cîhadê em ê bêjin. Bê çawa Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiya em jî em ê bêjin. Bê çawa heq em ji mislimanan re bê ey misliman ferza ku Allah Teala li ser te ferz kiriye rojê pênc wext li mêj eynî wila me bê ey misliman li ser te ferz e ku tu cîhadê bikê bi kafiran re. Bi malê xwe, bi zimanê xwe, bi canê xwe. Hewce kir tê bi zimanê xwe cîhadê bikê. Hewce kir tê bi malê xwe tê cîhadê bikê. Gava hewce kir bi bedena xwe, bi sîlahê û bi şûr tê cîhadê bikê. Niha dem dema bi ziman e, ku bi ziman û bi mal. Hê dema sîlahê nehatiye. Weke Pêxember aleyhîsselatu weselam 13 sala li Mekkehê bê çawa bi ziman mucadele kir dev avêta wan qanûnê taxûta. Bê çawa Pêxember aleyhîsselatu weselam 13 sala bi muşrikê Mekkehê re, bi wa taxûta re, bi wa kafira re, bi wa zalima re bi zimanê xwe mucadele kir. Em jî em ê niha dewr dewra ku em bi zimanê xwe û bi malê xwe em cîhadê bikin. Gava êdî zemanê wê hat hewce kirî de em ê bi sîlahê jî herbê bikin înşeallahu teala bi izne Allah. Bê çawa ne kafir bi sîlahê herbê dikin Musliman jî dibê ku gava zemanê wê hat bi İslamê bi şûr û bi sîlahê herbê bikin. Fêmû gelî temaş gelî temaşan gelî Muslimana veya wilo têxine serê xwe de. Ev veya wilo ya û wê wilo bê. Gelî Muslimana bê çawa salê carekê di heyva Remezanê ferza rojî girtin, eynî wilo ferz e ku hûn cîhadê bikin. Mixabin me Muslimane me dev ji cîhadê berdaye. Em ne cîhada bi ziman dikin, em ne cîhada bi mal dikin û em ne cîhada bi bedenê bi xwîn û can dikin. Belê gelê temaşevanan. Ayetê behsa cîhadê de zaf in. Lê belê me hazir û amade nekirine niha ne li ber çavê me ne ne di bîra me de ne ku em hemû yek û yek û bêjin. Ayetek hema em ê niha bêjin. Ya eyuhen nebiyyu Ey pêxember cahidul kuffara wel munafiqîna wegluz aleyhim we ma'wahum cehennem. Ya Muhammed cahidul kuffara wel munafiqîn cîhadê bike bi kafira re û bi munafiqa re. Bi kafira re ê eşkere kafirê eşkere re cîhada bi herbê bi şûr bika wel munafiqîn û cîhadê bi munafiqa re jî bika cîhada bi munafiqa re jî bi ziman yanî bi wan re mucadelê bika wegluz aleyhim û ji wan re hişk û giran ba ji wan re dilhişk ba we ma'wahum cehennem û ji xwe cihê wa jî cehenneme ye we bi'sel mesîr ew der vegereke pîs e. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja. Elhamdülillah. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja bên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.